بدەستپێکە ساڵان و یا خوێندنێرە بەرپرسێن ڕێڤەبەریە خۆسەر باژارێ قامشلۆی ڕۆژئاوای کوردستانê serdana dibistaneka bajêr a ku minhacê rêveberiya xweser lê tê bikaranîn kirin. Hevserokê Encûmena Zakonsaz a Kantona Cezîrê Hikmet Xello li pêş kadrê rêvebirin û fêrkirina dibistanê axivî û got xwendin û fêrkirin bi zimanê Kurdî mafekî rewa ye. Kesbikar aslen bir pêşiyar biryara ve ev mafekî me yê rewa ye, mafekî me yê meşhur e, zimanê dayîkê ev zimanekî xweda jî di Qur'ana pîroz de wiha gotiye ve min ayatî ihtilâfu elwanikum ve elsinetikum yani cudabûna ferkbûna zimana delîlê vücuda xwedayê her wiha di mîsak û paymanê navnetewî tevayî dî jî ev mafrewa ye. Di serdana dibistanê de wezîrê perwerdê jî beşdar bû, lê wezîrê beravaniyê ji xwendevanan re axivî. Heta ku îrom di aramiyê de jiyan dikin û zimanê me îdî serbest kirin, şoreşa çekdarî temam kirin vê şoreşa zanistî ya perwerdeya zimanê Kurdî destê wana sağ bin û xwediyê vî fikrê demokratî jî em wana spas dikin û destê wan sağ bin û em bihêvîne ku tim û dayîm ji me re sağ bin her wextî derfetê wilo xweş me re pêk bînin. Nêrînên kadrên fêrkirinê li dibistanê ji nêrînên berpirsên rêveberiya xweser ne cuda bûn, belko wan jî tekezîl ser giringiya xwendina bi zimanê Kurdî kirin. Navê Mirokine, ez mamosta zimanê Kurdî me û ez dibistana Safa Qureşî. Ez ev roja gelekî pîroz e, ev roja yekemîn ku min dibistana xwe vedikin bi zimanê Kurdî. Ez vê rojê roja gelekî pîroz û gelekî girîng dibînim, ez dibêjim miletê xwe bila zarokê xwe bişînin ji bo ku ev pêşerojeke gelekî baş bê ji zarokê me re gofêrê zimanê xwe bin û dema got xwe zimanê erebî tirsîn dibê wela xelî Kurdî bê û erebî nastîne ev ne pêwîstiya me ye, pêwîstiya me bere zimanê xwe nê Kurdî bistîne û dubre bi safê refa çara de bê pênca bê herê gotir sawa ji erebî bê erebî jî binin wana bes bera bingeha xwe tiştê esasî zimanê xwe nê Kurdî bistînin ji bo ku pêşeroja zarokê me pêşerojeke gelekî girîng bê gelekî jî baş bê. Zarokên li dibistanê beşdar jî ku bi wergirtina pirtûkên xwe yên nû şad bûn, dema axivîn behsa hestê xwe roja yekem li dibistanê nekirin, belko weke berpirs û mamosteyan piştgiriya xwe ji fêrkirina bi zimanê Kurdî re nîşandan. Navê min Sidretî Nûtê Ebdullah ye. Ez dixwazim bielîmî zimanê Kurdî, ev ziman zimanê me ye, em gelekî kêfxweşin ku ev ziman em dibin dibistanê. Navê min Cemîl Sabir Mehmûd e. Hemû ez dixwazim dibistan giştî Kurdî be. Dibistan yani her tilla dixwaz Kurdî bûne. Ne tenê tevdem û enekesê lêbelê xelkê herêma Cizîrê jî li ser biryara rêveberiya xweser derbarê ferskirina minhaca nûdena kokin û di sersiya vê nakokiyê de xwendevan sala xwe ya nû ya xwendinê dest pê dikin. Sênomer Rûdaw.